Meclisên Malbatên Şehîdan a Kobanê bi boneya çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan şahî ji zarokên şehîdan re li dar xistin. Şahî li Navenda Çand û Huner ya Baqê Xudo ya bajêr bi amadebûna bi dehan zarok û malbatên şehîdan hat lidarxistin. Di şahiyê de piştî deqeyek rêzgirtin, endama Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Kobanê Cîhan Bozan axivî û got, Gelê Kurd bi saya tekoşîna Rêber Apo nasname û mafên xwe nas kir û ji koletiyê rizgar bûn. Em ê jî her tim di nava tekoşîn û berxwedanê de bin heta ku Rêber Apo bi azadî an jî bi fîzîkî azad bibe. Piştre zaroka bi navê Kewser Bozê jî nameyek ji bi boneya çarê Nîsanê xwend û got, Em wekî zarokên şehîdan rojbûna serokatê pîroz dikin û em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dixwazin. Piştî axaftinan stran û şano ji beşdaran re hatin pêşkêşkirin. Di dawiyê de şêranî li zarokan hat belavkirin. Rojbûna Serokatî li hemû malbatê şehîda, li zarokê şehîda, gelê Kurd pîroz dikin. Em dibin serokek ku bû 27 sal ne di mabînê çar dîwara de. Em her tim va rojê wî bîr tînin ku ji ber tim fikr û felsefa wî di mejiyê me de çandî ye. Weke ku hûn zanin em salê xwe de çi em vê şayê zarokan re pêşkêş dikin. Ku ji ber zarok zanibin ku demê serokatî dibê ez deyndarê zarokê şehîda me. Îro em jî wek zarokê şehîda derkevine pêşî ku em jî bêjin serokê me em deyndarê te ne. Tiştê ku te ji me re xwest, tiştê ku te ji me re da pêşiya me heger heta zarok dibê heta em kanibin em li serokê xwe xwedî derkevine. Ji bo çarî Nîsanê rojeke dîrokî ye ku ji ber gelê Kurd, ji wer jinê Kurd re ku em hîro guhandine vê astê, vê merheleyê. Yekî bînê rêbertî mabînê çar dîwara de bes lê tim gelek kurd û jinê kurd û hemû jinê dinyayê de bi xwe re dibê min tiştek ji jin re çê nekir. Em doza wî dişopînin, em proja wî înşala em ê bi ser bixin heta em kanibin em ê zarokê xwe şehîdê li xwedî derkevin. Em navê em tiştekî pir ji wan re dikin. Em bes wek ku em wan tîne gel hev, gî li hev dîbînin ku zanin ku îro hinek xwedî li wan derdikevin ji bo rêbertî, ji bo çarî nîsanê, ji bo her minasibeke me gerek em zarokê şehîde bîr bînin, tim tiştê xweş pêşkêşî wan bikin heta em kanibin em li ser doza xwe bisekinin pêşgir pêşerojê zarokê xwe xweş bikin, jiyanê xweş rebana wan kin.